Mehmet Şerif Durmaz, Doğru Haber. Planan şeytaniya Trump hevkarê qirkirinê yê îşxalkeran. İşxalkerên çeteyên ku 15 mehin bi hemû îmkanên xwe piştgiriya wan dike ji ber ku li Xezeyê bi ser neketin, Serokê Amerîkayê Trumpê ku şirîkê qetliamê yê çeteyên Siyonîst e ber bi alternatîv rê û rêbazên din ve bir. Trump bi sûçdarê şerê ku Mehkemeya Cezaya Navneteweyî derbarê wî de qerara girtinê dabû. Derket pêşberê Qemerayan niyeta xwe ya şeytanî û armanca xwe ya rast eşkere kir û qala vekirina Xezeyê kir û got ew wek Amerîkayê dikarin Xezeyê dewr bigirin. Trump bi gotinê xwe yên ku fikrê wî yên faşîst û hovane eşkere dike, bi armanc û hedefa berdewamiya nediyar û bêîstîqrarê li Xezeyê destên qatilê Siyonîst xurt bike. Ev yek bi eşkere anî ziman. Hedef û armanca dawî ya Trump ew e ku Xezeyê û hemû Filîstînê teslîmê Siyonîstên îşxalker bike. Ji bo vê yekê bike ew ê bi her awayî hewlê bide. Tewr û helwesta niqaşkirina gotinên Trump di warê ka gel û ew dikarin biqewmin tiştekî ebes e. Qebûlkirina vê yekê nemumkin e. Xelkê Xezeyê xwediyên rastîn ên wan a xwe erdanin. Divê kes li bendê nebe ku ew devja axa xwe berbidin. Pêkanîna vê yekê li dervê îhtimalê ne yanî wê tu carî nê tedbîq kirin. Xelkê Xezeyê xelkê bi romet û bi îzzet e. Her çiqasî bi salan dibin dorpêçkirinê de ben jî dîsa jî serî li ber çeteyên Siyonîst netewandin û ala zîlletê nekirin destê xwe. Ne îrade û ne jî hêviya xelkê Xezeyê ku 15 mehin dibin 100,000 ton bombe bartmanan de mabû şikandiye. Ji ber vê yekê wisa xuya dike ku Trump xelkê Xezeyê nas nekiriye. Xelkê Xezeyê wê mücadeleya xwe ya ji nû ve avakirina bajarê xwe bi pêşengiya hereketên berxwedanê yên ku xwediyê wê yê rastî ne berdewam bike. Encama ku di mücadeleyê de hatiye hedefgirtin ti carî hêsan nebûye. Serkeftin û serfîrazî piştî mücadeleyên mezin hatinin. Di tarîx û dîrokê de gelek mîsalên bi vî rengî hene. Mücadeleya bêmîsal a ku îro li Xezeyê tê dayîn wê di dawiyê de ji bo mücahîdan û xelkê serkeftinek rastîn bîne. Netanyahu ji hilweşandin û qetilkirina sivîlan tiştek nekir. Negihaşte hedef û armancê xwe. Ji ber vê yekê li hemû dinyayê jî îtîbara xwe bû. Ji ber vê yekê gotinên şirîkê qirkirinê yê çeteyê terorîst Trump nayê qebûl kirin. Ji ber van gotinan di vê civaka navneteweyî zext û zoriyên ciddî bide ser Trump û Amerîkayê. Ne Trump û ne jî kesekî din wê nikaribe serokê çeteyên Siyonîst ku ji xwînê û tevlîheviyê xwe xwedî dike bi kuştina pituk û sivîlan pesnê xwe dide xelas bike. Netanyahu qatilekî destbixwîn e. Makîneya şer e ku însanên bêguneh û bêparastin qetil dike. Ew sûçdarê qirkirinê ye ku divê li pêşiya edaletê hesab bêpirsîn û ji ber wehşetên kirîye bi awayekî herî giran bêceza kirin. Trump di heman demê de hevkarê herî mezinê sûçdarê qirkirinê Netanyahu ye. Armanca Trump ne wekû li Xezeyê sulh û aşîtiyeka mayînde û daîmî pêk bîne. Bilakîs armanca wê ew e ku çareserî û agirbesta ku hatiye kirin xira bike û rê li ber êrîş û qetliamên çeteyên îşxalker veke. Lê wê bi ser nekevin. Çi Amerîka ya emperyalîst, çi jî İsraîla Siyonîst, çi jî destekvanên wan ên çeteyên îxanetê wê negêjin planên şeytanî. Kîjan planê dikin bila bikin, kîjan projeyan dikin bila bikin, yan jî tedbîq bikin wê nikaribin îradeya xelkê Xezeyê teslîm bigirin. Bi îzna Xwedê di serî de toxayên qesamê û komên berxwedanê yên din her ku biçe bêtir xurt bibin. Netanyahu bînin rewşek wisa ku Netanyahu wê lanetê li roja ku hatiye dinê bike. Ciwanên ku dokevir û dar di destê wan de bûn îro Keleşnîkov û roket kirine destê xwe. İnşallah sibê du sibê di destê wan însanên bi îzzet û şeref de wesayîtên bê pîlot, wesayîtên bi sîlah, tank û teyyare hebin. Ew roj wê bibe dawiya qewmê bi lanet.